Felekê şikandiye milê min Di dewr û zemanê min de çi hatiye serê min Hemû ji destê aqilê min wey dil. Bevra, bevra. Ez kevokim lê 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 ez kevokim way way demoka şînim qurbano li ser bala bi bala wez dixweynim way way wez aşqê lê lê çavê şînim way way wez meşûqê lê lê çavê şînim way way wez aşqê lê lê çavê şînim way way wez maşûqê lê lê çavê şînim way way. Hele yar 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 zalim yar hain yar kafir yar çapkın yar Le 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 leylim le yar leylim le yar ne zalimsin yarim ben sana kurbanım yüzüne müştakım sevgili sultanım Yarın akşam sizde ben sana mihvanım Seni görmemişem yamandır ahvalım Yarın akşam sizde ben sana mihvanım Seni görmemişem yamandır ahvalım. Ez kevokim lê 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 ez kevokim way way koka reşim Xwedêyo li ser bana bi bana pir dimeşim way way wez aşiqê lê lê çavê reşim way way wez meşûqê lê lê çavê reşim way way wez aşiqê lê lê çavê reşim way way wez meşûqê lê lê çavê reşim way way. Saate te xweş be. Mala te ava, mala te jî, reqsa te jî, her tiştê te pir Gelek baş bû û orkestra jî gelek gelek baş bû. Çepik ji bo orkestrayê. Erê wela. Gelek spas. Defa Ömer Avcı îşe pir pir baş bû, min hunerî wî dît. Tenê kêmayîk tê de heye. Ez Çi? bêm wî dara bavê hewa wek programa Aydın Aydın Em lê hêviya wê bernameya ne wî. jî. Belê. Ew kêm e. E, gerek Birêz ew Xelîfe bişixule. tu dest pê bike. Belê. Ev stran gelek baş bû, orkestra, müzik, tu Bi her awayî gelek baş bû. Wek te dî mere keçikî delal û zarokî cuda mere mara we çêke, mere jê re daweta we çêke. Ji bo wê 10 didim te kê kêşe. Gelek spas mamoste. 10. Soner Bey hayran hayran oturuyorsunuz ve Ya gülümsüyorsunuz. gerçekten çok ya çok çok güzel gidiyor. Belki de bu çok güzel gidişiyle alakalı daha da bir yani daha da bir iyi, daha da bir iyi içsel böyle bir şey oluyor içimden. Yani 9 veriyorum üzülerek ama şeyden daha iyisi olurdu gibi. Yani bir- 9 da güzel puan hocam. güzel zaten. güzel. İnan ki çok güzel. Öyle. İnan ki çok. Yekbûn xan? Ez jî dixwazim ji Murat re bêjim bira bi rastî jî tu gelek deng zorî dide dengê xwe. Yanî ne hewceyî tu her tim dengekî bilind bêjî tu zani. Yanî divê mero navbera dengê xwe gelek baş nas bike ji ber ku gelek te wisa dengekî bilind got ew piçkî min rehatsiz kir bi rastî jî adiz kir ji bo wê ez heşt didim te. Heşt. Gelek spas mamoste. Ha, Sait Yusuf evet çend bir de Yani min evet, ez Murad nas dikim dengê wî her baş e û çi bêjî baş e. Bes weke min berî berî bernameyê min dît got ji wilo xweştir kir. Bes dîsa jî baş got saet neh. Ne.